Merheba rêz û silav heval û hogirên payeberz. Ez 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî li hemî zimanhezan û zimanparêzan pîroz dikim. Bi vê minasebetê ez gurbeheşt Celadet Bedirxan bi bîr tînim cihê wê biheşta baqî be. Û her wiha dixwazim ji kaniya pêncçavî helbesta ku li ser zimên nivîsînê ji we re bixwînim. Zimanê Kurdî Kurdî şirîn ziman e silav li yê dizane. Şîrê dayika min e ji min re rih û can e. Maka min da ev xelat qurban rih û can e. Dê û bavê min ew e diyariya Xwedan e. Mifteha jiyanê ye xweş newa ye stran e. Bê Kurdî jiyan nabe her kîlî û her an e. Zimanê herî qedîm lewma jîn û jiyan e. Pir xweş e, pîroz e, hem ayeta Yezdan e. Ez wê nadim bi zêran nirxekî pir giran e. Weka dexla me çandî keda hezar salan e. Bi şax e, dewlemend e, hem zimanê merdan e. Ne kîmê yê ereb û faris û tirk û toran e. Kurmancî û zazakî, goranî û soran e. Bingeha zarê Kurdî beriya Qurişyan e. Ew hebe em jî hene, em bi wê li ser piyan e. Rêberê vê hebûnê Celadet Bedirxan e. Rêberê vê hebûnê Celadet Bedirxan e. Ew ê lê nebe xwedî pariyê dijminan e. Zêrîn taca serê min tenê ew sermiyan e. Hebîn û pênase ye nasnameya Kurdan e. Hebîn û pênase ye nasnameya Kurdan e.